Tiştekî wisa lê bîne em hezkên tiştê wan bikirîn tam keynê. Ev e bazarê şevên serê salê ne li Family Mall. Yekem car ez beşdarî cihekê wisa dibim. Bes ez geleka dilxweş im çunku ez bînim pêşwaziyeka baş lê tê te kirin. Başiya wê ew e her kesekî kabîneka can ya biçîk bi xwe girtiye. Tiştê xwe lê erz ketin, tiştê xwe lê diyar ket bo xelkî. Taybet bo geştiyara çunku tu zanî ev e devereke gelek geştiyar têne. Mola ev ca xweş e tiştekî wisa bînin çunku em jî ku çîne cihekê biyanî bajêrekî biyanî em tiştekî wisa lê bînin em hezkên tiştê wan bikirîn tam keynê xwarina wan vê ca me xwarinê beşdarî kiriye em kuşka mala bapîrî kuçkekîn spas bi Xwedê deng veday hindî tiştê me ciwan û rêk û pêk e. Me kuçik heye me li vêrê jî em beşdarî nanê kurdî serûpêya bi xwarina kurdî û ez nabînim çi xirabî tê de bilekis Tişt min nakefte avê ez beşdar bim bilekis xelk dê karê min bînît xelk dê tam kete xwarina min bît ev fîstevala xilas jî bît bêne cihê min û biz nizam hêjtir baştir lê bêtin.